دەم باش خوێندەکارên زیرەک ڕەوشاوە چاوایە مامۆستا سومەیە بۆرەمە مامۆستازان سێنج باکێرە فاشەشەمی ئەم ئیرۆ واناخوا ئاشەشان دەبێ شێدوویان دە ئەم ببن شوانایەمە ئیرۆ دیسیژی بەردەوامکردنە ژوانەی مەیبووری هەر پێنج جوانەی مەیبووری هینجی ئەم سەر هەیڤێ و سەرۆکێ سەر عاردە هینجی ئەم خەبتن ئەمێ هین تشتێن دنجی هن ئاگاهیên dijî em ê li ser van hersî her du gere sêrka û peyka wê heyvê peyka erdê jî em ê agahiyên din em ê hên nas bikin. Wanaya me îro li ser tevgera erdê çawa pêk tê. Destpêkê em ê li ser tevgera erdê biaxivin. Tevgera erdê. Pirê caran dema hûn û bavê xwe bin hûn û malbata xwe hûn tirimbêlê swar dibin hûn em bêjin rihê dirêj bi piranî hûn diçin gundekî din hûn diçin gund hûn diçin bajarekî din tirimbêl piçekî bi lez dimeşe dema hûn serê xwe parçeyê derdixin hûn li derve dinêrin hûn dibînin ku hûn hêz dikin ku hûn tirimbêlê de hûn miştînin wek cihekî neguhêre bes çil dora we dimeşe hûn dibînin dar dimeşe beştê telefonê em bêjin beştê elektrîkê malin hewşin dibistan kişî ber we dimeşin ev hûn çawa pêk tê çawa çê dibin hûn hêz dikin ku hûn cihê xwe de bes ewana dimeşin diçin di vir de em ê zanibin çima wilo çê dibe çima ev bûyer ev hîskirin li cem me çê dibe xwe me got heyv û rok û erd evana ji destpêkê de bala mirovan kişandiye ji mêj ve ji zûd ve lêkolîn li ser wa gelek hat kirin lêkolînên ê destpêkê me di wanê borî jî me got digotin erd yani tewreyek destpêkê derket ku erd çi ye neguhêre erd di cê xwe de ye lê çi rok û heyv lê derdora wê dizîvirin lê me got amûr derketin amûrê pêşketî jî derketin lêkolîn bêtir hatin kirin di encamê lêkolîn û lêgerînê de çi çêbû gotin ku na rok cihê xwe de ye neguhêre lê çi lê erd û heyv li derdora rokê digerin ji ber vê lê em çi hêz dikin tiştê ku em pê hêz dikin tiştê ku em di cihê xwe de ku em dibînin ku erd neguhêre rok digere û tevgerên erdê ya derdora xwe erd û heyv du tevgerên wan hene em warin bêr erd û heyv em ê warin ser û herdûka erd û heyv du tevgerên wan hene tevgera yekemîn me di wanê borî de jî me şîrovekir erd û heyv hem li derdora xwe digerin û hem jî li derdora rokê digerin erd û heyv me got du tevgerên wan hene yek jê li derdora xwe û ya din li derdora rokê digerin du tevgerên wan hene yek li derdora xwe û a din jî li derdora rokê digerin xwe erd dema ku li derdora xwe digere pêr pêre erd hem li derdora xwe jî digere û pêr pêre jî li derdora rokê jî digere erd dema ku li derdora xwe digere pêre jî li derdora rokê digere yani ne tevgera xwe di baş qet û tevgera ya gerandina li dora rokê baş qeyî di heman demê de dema derdora xwe digere di heman demê de li derdora rokê jî digere rok jî
li derdora xwe digere. Rok li derdora xwe digere dem çi qeyse dem dixwe gera rokê li derdora xwe di 24 saetan de ji xwe tamam dibe. Gera rokê li derdora wê ne ji xwe ji vê re jî roj tê gotin. Yani em bêjin deman bêjin rojek. Ew rojek ji ku hatiye? Ji tevgera rokê li derdora xwe. Em bêjin tevgera rokê li derdora xwe yan jî gera rokê, tevgera rokê li dora xwe kengî tamam dibe di 24 saetan tamam dibe. Di vir de çi çê dibe ji me re? Roj jê re tê gotin. Roj jê re tê gotin. Em dikin encama em bên rojek ji ku hatiye? Rojek ji carek tevgera rokê li derdora xwe de. Ji xwe em behsa carojê bikin. Nava rojê de çil ceme heye? Şev jî heye û roj heye. Nav rojê de carekê şev e, carekê rok e, yan jî carekê roj e û carekê şev e. Nava rojê de carekê şev e û carekê jî roj e. Ji xwe kengî şev, kengî em bêjin roj û kengî em bêjin şev e. Dema rûyê erdê li ser rûyê erdê em binerin. Ser û erdê em binerin. Cihê ku ronahiyê distîne jêr divê roj e. Aliyê ku ronahiyê distîne dibe roj û rûyê ku rokê ji rokê ronahiyê nastîne jî jêr dibêje şev. Tamam? Ser rûyê erdê, aliyê cihê ku ji rokê ronahiyê distîne roj e û aliyê ku ji rokê ronahiyê nastîne jê re dibe şev. Erd jî li derdora rokê digere. Me got erd li derdora xwe û li derdora rokê digere. Ew gera erdê li derdora rokê çi qeysî çi dem dixwe heta yok temam dibe? 365 roj û 6 saetan temam dibe. Em bêjin gera erdê li derdorê rokê di 365 rojan û 6 saetan tamam dibe. Di vir de gera erdê li derdora rokê 365 rojan de û 6 saetan tamam dibe. Em ji bir dibe çi ji vir de çi ceme çê dibe? Salek çê dibe. Ev jê re sal tê gotin. Em niha gihaştin encama, em gihaştin agahiya ku çawa şev û roj çê dibe, çawa roj çê dibe, çawa şev û roj çê dibe û çawa salek çê dibe. Tevgera erdê ji xwe dema ku li derdora xwe û rokê digere ji rojava tevgera wê ji rojava dest pê dike ber bi rojhilat ve diçe. Ji rojava ber bi rojhilat ve diçe. Me got em dubare bikin. Tevgera rokê li derdora xwe di 24 saetan tamam dibe. Em ji vê re roj dibêjin. Di rojekê de çi heye? Roj heye û şev heye. Cihê ser û erdê cihê ku rok ronahiyê distîne jê roj dibêje tê gotin û cihê ku rok ronahiyê nastîne şev çê dibe. Gera erdê li derdora xwe û rokê çi qeyse dem jêr dibe heta tamam bike? 365 roj û 6 saetan de tamam dibe. û me got gera erdê li derdora rokê li 365 rojan û 6 saetan tamam dibe û wisa jî em jê re dibêjin sal. Yani salek li ceme çê dibe.
شخوا أمين هاكا بحثا روغرتني بكن أم كش دزانن جو وقت دوباره آگاهی هیپ ما گوت هم در دورا خواه و هم جی در دورا روکی و هم جی در دورا عرضه تف دگره عرض جی ما گو هم در دورا خواه و هم جی در دورا روکی دگره هیپ در دورا خود امینک هیپ در دورا خود گره لدر دورا عرضه جی دگره و لدر دورا روکی جی دگره هر دامه هم در دورا خود گره و هم جی لدر دورا روکی دگره ناوا في تفقريده دما كو هيف دكذا نابرا روك وعريده شل جمع تشيد به روك قرتن لجمع تشيد به دما كو هيف دكذا نابرا روك وعريده تبرده روك قرتن جمع تشيد به هيف صالة كده 12 جاران لدر دورا عرضه دگره دي یک سال ده صالة كده 12 جاران لدر دورا عرضه دگره لگوری وی گوتنه گو امبیجن ساله که ده 12 جاران لحیف در دورا عرضه دگره دوی لگوری وی گوتنه ساله 12 جاران جمع چه به رو گرتن چه به ليه أم بزانن جو دريكا عرضو هيفيدا دريكا وانده چي هي 5 كوشه يعني 5 بلا جهاف جداية جبر في هيف حرتم أميشن راس لهمبري روكي درباس نابه يعني 5 كوشه هنا جبر وساجي هيف حرتم راس لهمبري روكي درباس نابه جبر فيجي قال لكي ام بيجن بري جاران به ساله ده 2 جاران رو گرتن چید به بپرانی ساله 2 جاران رو گرتن چید به ام بيجن دما کو هيف دكذا نعبر روكي وعرضه تبرده رو گرتن چید به هيف در دورا عرضه الصالة كده 12 جاران تاف دقارة أنا أمورن أم بيجن چند جورين روك قرتني هنا شوال جمع رو قرتن جورين وي هنا جوريا يكمين قرتنا بتمامي أم بحثا قرتنا بتمامي دكن قرتنا بتمامي دبي هيف تام دكذا نافبرا دكذا بيشيا روكي هيف بتمامي دكذا بيشيا روكي روناهيا روكي قد دبا و چه دبا بتمامي ما قلت هيف دكذا بيشيا روكي روناهيا روكي وتيريجين روكي دقرا بس در دورة هيفي وكا تاجي خويا دكه در دورة هيفي وكا لفر روك بتمامي تيجرتن روناهياوي تيريجي ناي خوياني كرن لي در دورة هيفي وكا تاجكي چه دبا اموارن جوريا ديامين روغرتنا هلا روغرتنا هلا دبيجه هيف دماغك دبا روكير درباز دبا روك بتمامي ناقرة روي يعني دبان رو شادشي نيبي روكي تيجرتن ونيبي دن نايجرتن فام دبينن دماغو هاي دبا روكي درباز بأ نيفي تيجرتن هيدي درباز بأ هيدي نيفي تيجرتن او لي هما دمي دجي نيبي دن دمينه أم هرن جوريا سيمينجي روكا سيمينجي گرتنا بپارچه چاوا چید به ام گوری وینه ام تماشا بکن ام بیجن کیمک هیدی پیشیا روکی دگره هوا هم بین هیدی روک بپارچه تیگرتن بال بپارچه بچکی ماستر دبه هیدی روک بپارچه تیگرتن همو
گرتنê destpêkê perçe ye. Vir perçek, dûra perçekê pişekî mestir, dûra hîn tê girtin, dûra ew parçe tê girtin heta ku temam dibe. Piştî ku temam dibe jî çawa dema rok piştire temam dibe, dema rogirtin ku ew temam kir jî bi dawî dibe jî dîsa jî parça parça çê dibe. Dîsa jî em zû destpê bikin parça ronahî hat keçekî firetir bû, hinê firetir bû heta roka me jî temam dibe. Wênaya me cûreyên rogirtinê ji me re xuya dike bi temamî girtina temamî rok bi temamî ronahiyayê tê girtin lê weke tacekê derdora heyvê çê dibe. Girtina a bi hilal me got heyv dema dibe rokê derbas dibe rok bi temamî nagire, rokê bi temamî ji xwe nagire li gorî em bînin hinin ji şewqa û ji rokê dimîne. Ji xwe me got ev rewş rok bi temamî nayê girtin. Girtina a bi perçe em me got kêmek hêrî hêrî heyv dikeve pêşiya rokê de perçe perçe ev rok tê girtin û dema ku temam dibe û girtina wê bi dawî dibe perçe perçe jî em bînin hêrî hêrî ronahî jî derdikeve. Ji xwe me got ji ber ku metwanê din jî me got ronahiya a ku ji rokê derdikeve me got pir xurt e bandoreke nebaş jî li ser çavê mirovan dike. Me got rok ji ber ku ronahiya wêna ew ronahiya belav dike xurt e ziyanê dîhîne tenduristiya mirov. Ji ber vê jî dema ku rok tê girtin ku mirov bixwaze li rokê binare divê amûrekê parastinê deyne ber çavê xwe ji bo ku ziyan negihê ji çavê mirov. Ana du pirsê me yê nirxandinê hene em ê van pirsê xwe çareser bikin. Niha em ê pirsê xwe yê nirxandinê çareser bikin, du pirsê me yê nirxandinê hene. Yek pirsa yekemîn dibê çend tevgerên erdê hene û çi encamê wan in me diwanê de me got du tevgerên erdê hene li derdora xwe jî tev digere û li derdora rokê. Encamê gera erdê li derdora xwe şev û roj çê dibe û encama got li derdora rokê ji xwe me got sal pêk tê. Diyadeya roggirtinê şîrove bike me got dema heyv dikeve navbera erdê û rokê de roggirtin çê dibe. Wisa xwendekarên zîrek em dihêjin dawiya waneya xwe ez bêhêvî me got şêwayekî baş bi wane girtibe heta waneyekî din hûn bimînin xêr û xweşî de.